94 sal berê di pêşengtiya Mîr Celadet Elî Bedirxan û rêhevalê xwe belkî bi kovarekî dest pê kir, lê ew kovar îro bû mizgîniya gelê Kurd, mizgîniya gelê Kurdistan. Ew kovar bû cejna gelê Kurd, cejna gelê Kurdistan û 94 sal e ku em pîroz dikin. Em minetdarê wan in, em bi wan serbilind in, bi serfiraz in. 94 sal e ji wê heta niha kedkarên zimanên Kurdî yên ku xwêdan dane, ked dane, emek dane, bedel dane heta vêga niha ne di nava me de ne, jiyana xwe ji dest dane, em bi wan bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînin. Keda we, keda wan sax be. Silav û hermet ji kedkarê zimanê Kurdî re. Silav û hermet ji kerkarê zimanê gelê Kurd û gelê Kurdistanê re. Belê, me dixwest em îro weke daxuyaniyekî çapemeniyê ne wekekî, weke meşekî, weke daxuyaniyekî me cejna zimanê xwe pîroz bikira. Me dixwest me îro bi sedan bi hezaran li Kurdistanê li Tirkiyê kesên ku Kurd lê dijî li dibistanan, li konalan, li kreşan, li zanîngehan me cejna zimanê xwe pîroz bikira lê îro ku em li vê kolanê li vê meydanê daxuyaniya çapemeniyê ji raya giştî re em didin sedemekî wê heye. Ev jî sedema wî ew e ku dewlet û desthilatdar Komara Tirkiyê heta niha 100 sal e li ser zimanê me polîtîkayên êrîşên pişaftinê ya asîmîlasyonê hê jî berdewam dike. Hê jî zimanê me wek zimanê fermî, wek statuya zimanê me qebûl nake. Ji komarê destpêka komarê 1924an, 1925an û heta niha bi fermanan, bi fermanên şerqê islahatên yên şerqê û heta niha gelek bi genelge û bi fermanan dixwest vî zimanî tune bike. Û li vî welatî ku bi milyonan gelên Kurd, gelên Kurdistanê bi hezar salan e ser axa xwe ya pîroz vê zimanê bi kar tîne. Ev dewlet û desthilatdar hê jî nêzîkbûneyekî xirab, nêzîkbûneyekî bêbext, bi awayekî nebaş û xirab nêzîkê vê zimanî dibe. Ji ber vê yekê em li kolanan e. Me dixwest em li dibistana bûna, em me dixwest em li ciyê bazirgana bûna, li dikanan bûna, li esnafan bûna, li gund û bajaran me pîrozbahiya zimanê xwe li dar bixista. Lê sedemê wê jî hê jî dewlet û desthilatdar ku zîhniyeta wan a pişaftin û asîmîlasyonê li ser zimanê me heye. Bawer bikin em ê tekoşîna azadiya zimanê xwe berfireh bikin û em ê vê tekoşînê bilind bikin. Heta statuya azadiya zimanê xwe em bi dest nexin, em dev ji vê tekoşînê bernadin. Heta zimanê me nebe zimanekî fermî, heta zimanê me nebe zimanekî fermî ya dayikê li dibistanan, li kolanan, li taxan, li zanîngehan em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber vê yekê em li vê meydanê li kolana dîrokî ya yê Şêx Seîd em bang dewlet û desthilatdara dikin, em dibêjin dev ji vê nêzîkatiya polîtîkaya xwe yên bişaftin û asîmîlasyonê û înkara zimanê me berdin. Li hemberî van gotinê me belkî îtiraza wan hebe. Dibêjin win neheqî li me dikin, TRT 6 televizyona me heye, rast e. Lê heftiya pêşiya me berê li Kurdistanê, li Agiriyê, li bajarekî Kurdan ku 100% Kurd lê dijîn, miftiyekî genelgeyekî fermanekî dide, dibe teqez wê li vê derê dua û daxwaz cemaeta olî, cemaeta dînî bi zimanê Kurdî winê nekin, winê bi zimanê Tirkî bikin. Ev siyasetekî, ev polîtîkayekî durûtî ye. Ji ber vê yekê em dibên zîhniyeta we ya înkarê, zîhniyeta we ya asîmîlasyonê hê jî berdewam e. Dayikên me, dayikên aşîtiyê li parlamentoya Tirkiyê, li meclîsê xwest pêvajoya aşîtiyê hestê xwe bi zimanê xwe, êş û jana xwe bi kezeba xwe, bi zimanê xwe, bi hestê xwe bîne ziman lê hat qedexekirin. Ev zîhniyeta înkarê ye, ev zîhniyeta bişaftinê ye, ev zîhniyeta du zîhniyeta 1924 an e. Ev zîhniyeta 1925 an e ku Rêberê Kurda li vê meydanê bi sêdaran darve kirin bi rê hevalê xwe 47 hevalê xwe. Ev berdewamiya vê zîhniyetê ye. Ji ber vê em vê zîhniyetê, vê siyasetê, vê qirêjbûnê em qebûl nakin. Heger lihevhatinekî dîrokî di navbera gelên Kurd û Tirkan de, heger lihevhatinekî sedsale di navbera me de ew e, destpêka wî qebûlkirina zimanê me ye. Destpêka wî qebûlkirina navên zimanê me ye, navên bajarên me ye, gundên me ye, çiya û zozan û deşt û zozanên me ye. Ji xeynî vê win li ser televîzyonan, li ser ekranan û salê carek du car hatina we ya Amedê du peyvên bi zimanê kurdî win nabin dostên zimanê kurdî, win nabin dostên gelên kurd, win nabin qesîdên aşîtiyê, win nabin siyasetmedarê aşîtiyê. Gelê kurd zane ev siyaset siyasetekî durûtiye, minafiqtî ye. Ji ber vê yekê em li hemberî vê polîtîkayên asîmîlasyonê tekoşîna xwe berdewam dikin û em li hemberî vê nerazîbûna xwe nîşan didin. Lê tiştekî din jî heye. Ev ji bo dewlet û desthilatdarê ye. Lê ji bo gelê Kurd, ji bo sazî û rêxistinên me, ji bo malbatên me, ji bo hevalên me, Ji bo rûspiyên me, apên me, mamên me, dayikên me bar û berpirsiyariyekî dîrokî jî li pêşberî me heye gelê hevalan, gelê Kurdistan, gelên Kurd. Helbet em ê li hemberî dewlet û desthilatdariyê tekoşîna xwe ya mafê xwe yên zimanê xwe yê ji bo statuya zimanê xwe em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Lê li kêlekê li aliyekî din jî bar û berpirsiyariyê me heye Ku em her derê qadên xwe, em welatê xwe li her derî, bi her awayî em bi zimanê xwe, em bi zaravayê xwe, em hestê xwe, bi çanda xwe, bi kultura xwe em vê zimanê xwe pêş bixînin. Em zaravayên xwe pêş bixînin. Binêrin li gorî encamên Netewên Yekbûyîn li Tirkiyê 16 ziman û zarava li ber tinebûnê rû bi rû ne. Yek jî zaravayê kurdî ye. Zaravayê zazakî dimilkî ye. Ev bar û berpirsiyar e ser milê me ku em li ciyên kolanê Kurdistanê yên ku zaravayên dimilkî dixebitin û kesê me lê dijîn em her derê bikin dibistan û em bikin ku zaravayê zazakî dimilkî nebe zimanekî ku li ber mirinê be, zimanekî ku li ber jiyanê be û heta dawiyê Her derî zîl bide, nûjen bibe û di jiyanê de belav bibe. Ev bar ser milê me ye.